Gelî guhdarên delal û hêja silav û rêz ji bo we hemiyan em ê dest bi wanak xwe nû bikin. Navê yan sernava wanê Dema bûriya berdest. Dema bûriya berdest wate jê çi ye? Ew kesê berdest yanî ew kesê alîkar di kar û kirinê de kesê berdestê me ew kesê ge alîkarê bi me re. Yanî di wata xwe ya erebî de el fi'l el musaid fi'l el madî el besît ew el musaid ne ê sereke ye, alîkar e. Dema bûriya berdest. Ev dem dema kirinek yan biyûnek ku dihat qewimandin di demekê de û dihat dubarekirin yanî vedigeriya ev kar ne carkê tenê dihat kirin, çend cara dihat kirin û biyûniyê dide boriya di boriya dest de û vê biyûniyê yan vên kirinê yan vên qewimandinê nîşan dike. Em ê bên bixwînin. Ev dem dema kirinek yan biyînek ku dihat qewimandin di demekê de û dihat dubarkirina biyînê. Yanî ev biyîn vedigeriya, ev kar vedigeriya. Di boriyê de di dest de nîşan dike. Di dema borî de ji me re dide naskirin. Rêzika vê demê em bi ser vebûn ki her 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 demek rêzik jêr heye yan rêgez jêr heye ya binsazî jêr heye. Em kîjan bi nav bikin em karin bi nav bikin. Rêzika dema borî ya berdest Bi vî awayî tê sazkirin yan lêkirin yan avakirin. Em ê bên ev hevok çilo çêdibe yan ev lêker bi çi awayî saz dibe lêkera dema borî ya berdest. Berlêker yanî pêşgira lêkerê. Berlêker di. Ev ya serekeyî di vê demê de. Piştre tê bi ser de rayeke dema borî wek gi me got ji kar, kar, ji ketin, ket, ji xistin, xist. Radihêjin inna dawî, inna dawî ye dimîne Tiştê me ewaya rayeka dema borî ye. A niha roje pêşê, paşerojê em ê bên ser dema niha. Dema niha başqey ye. Rayeka dema niha xeyrî a dema borî ye. A niha em di a dema borî de ne. Fe de tê bi ser ve rayeka dema borî, tê bi ser ve piştgira kesana. Piştgira kesana me berê jî dayî xuyakirin. Ez ê im piştgira wê. Tu î yî piştgira wê. Ew a ye piştgira wê na. Ê pirjimar ê in ji hersê hersê beşan re ê in e. Ve li vê dirê me got berlêker berlêker yan pêşgira lêkerê di dibi di rayeka dema bûrî piştrê tê piştrê tê paşgira kesane dibi bûriya berdest. Nêmûne, Ji yek jimar hersiyar e, ez di ket tim. Di ber lêkere di ev ez diketim di ber lêkere. Ket rayeka dema borî ye. Im paşgira ya paşînga kesane a yekemîn di yekjimarê de ez, ez im. Em ê bên ya diduwa tu di ketî. Tu di berlêker e. Ket rayeka dema borî ye. Î paşinga a kesê duyemîn di yekjimara kesane de. Tu yî. Ew dikete. Ew dikete. Di me got berlêkerê ket rayeka dema borî ye a kesê siyem ew, ew wa. Dikeve pêş tirayekê de. Te boriya ber dest bi vî awayî ava dibe. Em ê bên ê pirjimar em, hûn, ew, di, ke, tin. Berlêker, rayeka dema borî ê in ji her sê kesanê pirjimar yan gelejimar. Em ê mînak pêkhatî. Ev mîna xirû bû, ketin. Mînak pêkhatî ra ketin. Ra ketin. Ez ra di ke tim. Li vê dirê di ket neqeba pêşgirê pêşgira lêkerê ra û xwe dûrî wê xist û başqe jî wê bê nivîsandin hinek valabûn di nivîsandinê di orta ra û di de dimîne, ra di ketim. Li vir ra piçkî paş divegeriya, di ket navbera rayeka dema borî û pêşgira pêşgira lêkerê di ket navbera her duwa de û em paşinga a kesane ê yekemîn ji yekjimarê dikeve bi dû de. A ê duyemîn jî ji yekjimarê ew jî vî awî û ê siyemîn jî ji yekjimarê vî awî ra paş divedigere. Em ê bên mînakê xwe tu ra diketî. Diketî. Ew ra dikete. Ji pirjimarê re em, hûn, ew ra Di ke tin. Ra me got pêşgira lêkeriyê a raketinê a raketinê yê, pêşgira lê lêkeriyê a raketinê yê, di di ber ber lêkera dema boriya berdest e, E, in, inne, ev, paşinga kesane a pirjimara her sê kesane. Em ê bên teşaya nayîniyê, em ê çilo nayîniya vê demê bidin. Ya xurû me got ketine, ez, Ne diketin. Felvêdrê berlêker berlêker di di ciyê xwe de dimîne, ez nediketim, ez nediketim ji bo yekjimara yekem, kesê yekem, yekjimara kesê yekem, ez im, ez Ne di ketim ne ev ne a nayîniyê dikeve pêşiya di û lêkera wê û paşinga kesane dikeve pişt lêkerê. Em ê bên kesê duyem. Tu ne di ketî. Kesê siyem ew ne dike te yan ne diket me got di dema borî de ev a bi kar nayê ev awarta ke ji awartê zimanê kurdî di dema borî de ev a gelekî bi kar nayê. Em ê bên ê gelejmar. Em, hûn, ew ne diketin. Em, hûn, ew ne diketin. Ne, ket, emraza nayîniyê na, emraza nayîniyê na ket pêşiya di, ket û paşinga kesane a her sê yekema a pirjimar dikeve bi dawî de. Em nediketin. Em ê mînakê ser lêkera pêkhatî bînin. Ji ketin raketin. Ji ketin raketin. Ez ranediketim. Me got ra paş divegeriya û diketim ma diketim diket bi hev ve yê û emraza nayîniyê ne dikeve pêşiya diket û qertafa kesê yekem di yekjimarê de ez im, im dikeve pişt rayeke dema borî. Ez ra ne diketim, tu ra ne diketî. Em ê vê jî car din dubare bikin, tu kesê duyem ji yekjimara kesane û ra pêşgira raketin ji ketinê yê û di di berlêkera berlêkerê a dema berdestî dema dema bûriya berdestî û na nayîna nayîna emraza nayîniyê yê di dema borî de demê borî tev na bi kar tên û î paşinga kesane a kesê duyem e. Na dikeve navbera pêşgira lêkerî û na dikeve pişt wê navbera wê û lêkera wê de lêkera wê kete di dem di rayeka borî ya wê na kete di dema boriya berdest dibe dikete diket na dikeve navbera wê û rayeke boriya berdest wa dûrî hev dixe û dibe tu ra ne diketî. Em ê bên ya siyemîn ji yekjimarê ew ra ne dikete. Me got ev a di dema borî de gelekî bi kar nayê awartek ji em ê bên pirjimar em, hûn, ew ra ne diketin. Ra ne dikeve navbera diket û ê in ev in paşinga kesane a pirjimara her sê beşan ê yekem ê duyem ê siyem. Em ranediketin, hûn ranediketin, ew ranediketin. Ez hêvî dikim ev rêzik we sûdek jê hilanî yan ev regez we sûdek jê hilanî hûn fêdakê jê bibînin bimînin di xweşiyê de.